Tamam. Diyecektim. Allah da kemeli. Orta sohbet. Ha, olan inşallah ve inşallah Zozan Şengalî me em îro hatine vê derê em xwe fêrî silahê kin. Ji ber hema dîm zor û zehmetî ser me xelkê Şengalê xwe dêv 7 sal in 6 sal in dîm zor û zehmetî ser me ye. Hega em jinê Şengal jî nerabin û dayik nerabin zehmet e zarê me re jî. Me jî gomêtin xwe îro fêrî silahê kin ji ber zarê xwe û ji ser van şehîda em jî terka van şehîda nedin û axa xwe nedin. Tişkiş axa mirov çêtir nîne lazim em dayik berî şervana em rabne ser xwe û em jî ji xwe re tişkî bikin. Wextê Daeş hatî me hega wegan homî fêrkirî silahê van me jî dest nedanî ji Daeş re em jî kê rabûvane ser xwe bi hezara keçik û jin birin wisa dane ber xwe keçik û jinê Êzidiyayî mirî bûn. Yani ji fêrkirina na silahê çima em ney fêrkirî bûn em ney perwerdekirî bûn bi hezara keçik û jin birina ji xwe re birin. Jaga mî fêrkirî ban me yê zilama bitir li ber xwe daba û zarê xwe bitir me yê li ber xwe daba heta ew me xwe xilas kir. Me jiyana jina xilas kir bêje em ney fêrkirî bûn. Em gelekî kêfxweş in wextê em tên dewra silahê bin û em çi perwerda ji xwe re bin Şengal em gelekî kêfxweş in li vêkê. Mazal me perwerde ji xwe re biriye û em ê kêfxweş in û kî roja kete ser milê me îşele ez natawisî melek em ê rabine ser xwe. Vê me mayane em hatine vê derê 38 em zanin çi bi serê me Êzidiya hat. Bi hezara keçik û jinê me kene destê Daeş de û hetanî niho jî li dewletane têne firotin. Em hatine vêje ji niho paş em jî li ber xwe sekirin bi pişta zarokê xwe girin. Em jî me xwe elima em ê xwe fêrkirine silahê û em jî silahê hilgirin cara tiştê qewimî em ê pişt zarokê xwe de sekinin em jê xwe dine kuştin. Em cara dî qebûl nakin werin keçik û jinê me bigirin bibin û li dera bifiroşin û ticaretê pê bikin. Em jî li ber xwe sekin heta mîsaxin bila em jî werine kuştin em bikevine destê Daeş de. Û em vî tiştî qebûl nakin ho dîsa fermana ser serê me bêje ya Êzidiyê bine tunewiyê silahê xwe din yê bine erd û ax yan em qebûl nakin heta mîsaxin em vî tiştî qebûl nakin. Em ê pişt zarokê xwe dî sekinî bin û em ê hemaya zarokê xwe bikin. Em ê li ber dijminî sekinî ne çer dijmin tê bila texsîr nekin em jî li berî sekinî ne û em ê dijminê şikênin. İnşallah li qeweta Xwedê û Tawisî melek dijminê ber me de şikêt û serketiniya Êzidiya ye û serketinê ji we re.